Silav temaşevanên hêja, ji bernameya Qada Xweseriyê bi xelekeke nû em îro mêvanên mala we ne. Em ê îro xwe berdin qada ramanên azad û li Akademiya Civaka Demokrat a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bigerin. Em ê xebatên wan nas bikin û binêrin ku çi xebatî, çi karî û çi perwerdeyê pêşkêşî civakê dikin. Lê beriya ku em derbas bibin dosyaya ku me amade kiriye, em ê bi hev re lê temaşe bikin, paşê jî karê xwe berdewam bikin. Akademiya Civaka Demokrat sala 2013 roja şeşê Nîsanê hatiye damezrandin. Weke berhemeke Şoreşa Rojava ya ku di warê îdeolojî û zanistî de gaveke ber bi pêşketinê ve avêtiye. Di destpêkê de bi navê Akademiya Nûrî Dêrsimî hat damezrandin û xebatên xwe birêve birin. Piştî wê û li gor pêdiviyên şoreşê navê xwe veguherî Akademiya Zanist û Ramanên Azad ku piştre careke din were guhertin û bibe navê wê yê niha an ku Akademiya Civaka Demokrat. Ji bo pêşxistina civakê û saziyên wê di warê ramanî de xebatên xwe li hemû kanton û bajarên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dide meşandin. Li ser asta navendên lêkolînan û akademiyên perwerdehiyê ji bo hemû pêkhateyên civakê bi hemû rengên wê xebatên îdeolojî li ser ramanên Rêber Apo dide meşandin. Xebatkarên ku tê de kar dikin, perwerdeyan didin û perwerdeyan distînin, bi hemû ziman û çandan cihê xwe tê de digirin. Belê temaşevanên hêja me li dosyaya xwe temaşe kir û hinekî derbarê Akademiya Civaka Demokrat de hin agahiyên sereke nas kirin. Ji bo ku bêhtir em ziraviyên vî karî nas bikin û Akademiya Civaka Demokrat çawa û çilo û ji bo çi dixebite, em hatin Akademiya Civaka Demokrat û li gel koordînasyona wê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Hevalê Selah civiyane. Derbarê vî xebatî de wê bêhtir agahiyan bidê me. Hevalê Selah ji xwe em îro mêvanê we ne. Çawa ne baş in? Baş e, sax be. Serkeftinê di karê we de ji we re dixwazim. Ay sax be gelek spas. Em ji bo xebatê we serkeftinê dixwazin. Spas ya. Ji xwe îro me berê xwe daye we wek Stêrk TV em hatine xebatê we nas bikin. Bêtir yanî derbarê Akademiya Civaka Demokrat de hûn bêtir karin çawa mesela sîstema wê ji me re şîrove bikin, sîstemek çawa tê meşandin, xebatekî çawa ser erdê dike? Ew bi xwe wek nav te da nasîn Akademiya Civaka Demokratîk e. Li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî 22 akademiyê me henin. Ev akademiyana erkê wênî ê bingehîn ji bo perwerdekirina civakê û ji bo perwerdekirina kadroyên netewa demokratîk yên ku kar dikin di saziyên rêveberiya xweser de li ser çi bingehî li ser bingehê fikrê netewa demokratîk û bradîgma Serok Apo û felsefa wî. Wek sîstema me nî Akademiyên Civaka Demokratîk heval destpêka damezirandina wê ji xwe ji 2013 hatî damezirandin. Ji roja hatî ava kirin û perwerdê me tê hatine vekirin ji xwe derzên tên dayîn li gor fikrê netewa demokratîk ji bo perwerdekirina civakê û him hazirkirina kadroyên gikaribin him perwerdê bin him jî Di nav saziyên civakê de li gor fikrê netewa demokratîk cihê xwe bigirin. Sîstema me nî Akademiyên Civaka Demokratîk meclisê me ê akademiya heyî. Meclisê me nî akademiya ji çi pêk tê? Ji rêvebiriyê me nî ê Akademiyên Civaka Demokratîk pêk tê. Ev meclisê me nî perwerdê di nav xwe de wek du berdevka rêvebiriyê me nî akademiyê hevalek jin hevalek mêr derdixîne. Û li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî jî pênc kesên me ji nav dîsa jî wek rêvebirên akademiyê ne him jî wek koordînasyona akademiya li Bakur û Rojhilatê Sûrî ne. Wek hevalê me nî ê koordînasyon û rêvebirên akademiyê çi kesê gi di akademiyê de kar dike ew bi xwe karê bingehîn li cem e perwerdekirina civakê. Yanî him rêvebiriyê me nî akademiya him rêveber in him jî pê re perwerdekirina civakê perwerdê girtî ne. Sê ast ê perwerdê tên dayîn. Asta yekemîn. Meheke ji 25 roja heya mehkê tê dayîn. Him girtî cana tê û him jî cana vekirî. Asta duyemîn meh û nîvek e, girtî ye piraniya wê û asta sêyemîn jî wek kadroyên netewa demokrat tê de kadroyên civakî tên amadekirin ew sê meha berdewam dike tê de. Wek sîstem jî hevalno di nav akademiyê me nî civaka demokratîk de komîte hene. Komîta me nî a sereke tê de ji xwe ji navê akademiyê tê xuyanîkirin komîta perwerdeyî. Komîta perwerdeyê karê wê nî bingehîn perwerdekirina civakê, dayîna derzayî, semîner in, sînevîzyon in. Bi çi rengî bê yanî em him semînerê di nava komîna de, di nava civakê de, him di saziya de û him bi saziyê rêvebiriya xweser jî ev hevalê me alîkar in. Yanî hûn piştevalî ne. Yanî hem di hundirê akademiya de dersê didê. Hûn ji derve ji derveyî akademiya. Yanî wek hêzê me nî cewherî bin, wek meclis bin, wek saziyê me nî kîjan sazî bi gi perwerdak vekirî dest pê dike. Hem wek alîkarî danîna bernamec wek komîsyonan jî bi wan re alîkar in, hem jî wek derza û û pêdiviyên wan î perwerdeyê jî gi tên dayîn em bi wan re alîkar in bi van saziyên me re. Ev Komîta menî sereke. Komîta menî duyemîn heye, komîta menî a lêkolînayî. Karê wê ser malperên civakî him belavkirina fikrê netewa demokratîk li ser navê akademiyê. Karê akademiyê çi ye, bi çi rengî kar dike. Di nav re jî komîta menî lêkolîna him broşûr him jî derzên gi tên dayîn li akademiya, him jî kovarek menî akademiya heye Civaka Demokratîk ev kovarek me heye, ew kovara me jî tê weşandin her şeş meha li ser navê Akademiyên Civaka Demokratîk tê weşandin. Ev karê me nî komîta me nî a lêkolînayê. Pêr jî mijarê me nî derzan pêwîstî pê hebe yan jî saziyên me jî lazim in broşûra jî em bela dikin li ser navê Akademiya Civaka Demokrat. Komîtê komîte me nî wek din komîta jinê heye. Çi hevalê me nî jin hene ê di akademiya de bi rêxistinkirina perwerdeyên jin çi karê bêtir bi jinê girêdayî ev komîta me nî hevalê jin him rêvebirê akademiyê ne hin jî wek komîta jin di nav vê komîteyê de cihê xwe digirin. Heval Selah ji xwe behsa akademiya ku got meclisa akademiya heye. Diyar e gelek akademiya we hene. Hejmara we gelek e li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî. Li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî 24 akademiyê me hebûn berî Menbicê. Piştî Menbicê ana 22 akademiyê me hene li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî. Li Helebê hene, li Kobanê hene û ji Tebqayê bigire heya Dêrikê akademiyê me nî civaka demokratîk belav kirîne. Him akademiyê ê giştî hene û him jî akademiyê me nî xweser bi serê xwe ne tenê xweser in bi jin wek komîta jin bêtir li ser him li ser derzê wan him li ser birêvebirina wan dewreyên perwerdê ê girêdayî taybet hevalê me nî xweser ê jin distîn. Yanî 22 akademî ne. Pêr jî li her bajarekî hevalê ja meclisekî me nî perwerdê heye. Meclisê perwerdê ê her bajarekî pêk tê ji rêvebiriya me nî akademiyayî, komîsyonê me nî perwerdê ne û pêr jî berdevkê me nî saziyan ê perwerdê dema em tensîqa perwerdê dikin bi van saziyan hanê re di riya wan berdevkê me nî saziya re ê cihê xwe di wan saziya digire wek karmendekî wê saziyê jî bes pêr jî Tensîqa me û girêdana me ji bo perwerda yan jî ew saziya perwerdakê veke em di riya wî hevalê hanê re yan ji wê hevala jin re em tensîqa xwe bi wan saziyê hanê re dibînin. Wek perwerdê wê ku anha tên dayîn taybet di aliyê ziman de hemû bi zimanê kurdî ne yan zimanê cihê rengin çawa ev mesele birêve diçe? Yanî akademiyê me nî civaka demokratîk heval him bi zimanê kurdî tên dayîn û him jî bi zimanê erebî. Ji ber em li bakur û rojhilatê Sûrî ne, akademiyê me nî ê li Menbic bûn, ê li Reqayê ne, ê li Tebqayê ne, ê li Dêra Zorê ne bi zimanê erebî tê dayîn. Ji ber piranî em karin 90% de ew kesên tevlî wan perwerda dibin bi zimanê erebî tevlê dibin. Ji ber wilo him hevalê tevlê dibin him jî komîsyonê gidirza jî didin bi zimanê erebî didin. Yanî ne tenê bi zimanê kurdî em didin. Pêkhateya ereb jî heye em li gor wan bi nav hev de ne. Kurd û ereb hûr di nav hev de ne lê ziman bi erebî tê Bi zimanê erebî. Li ê menî li herêma menî Cezîrê ji Dêrikê bigire heta Amûdê yan jî Hesekê carna perwerde bi zimanê erebî jî tên dayîn û carna bi zimanê kurdî jî. Yanî berî demekê berî mehekê perwerdak li Hesekê hatibû vekirin asta yekemî. Tevlî pêkhateya ereb bû tê de bûn bes bi zimanê kurdî nizanin. Pirraniya wê derzê me giş bi zimanê erebî hatin dayîn. Lê di asta me nî sisiya di dema tên dayîn him bi zimanê kurdî tê dayîn him bi zimanê erebî tê dayîn. Dema bi zimanê kurdî jî tê dayîn hevalekî wergerê heye ji xwe wek cîhaz digên hevala li ser guhê xwe datîn hevalê me nî wergerê gava komîsyon bi kurdî dide hevalek heye ji wan re werdigerîne ev kesên perwerdê tevlî perwerdê bûnî ji pêkhateyên me ne ereb werdigerîne erebî. Dema der ji xwe bi erebî be ê komîsyon bi erebî dide him ê me nî kurd jî zanin bi zimanê erebî û ê ereb jî berê zimanê wan bi zimanê erebî distîne. Yanî tê fêhmkirin. Ev ya ti pirsgirêk dernakeve di aliyê ziman de. Pirsgirêk tune yanî herêmê me nî pêkhateya ereb bêtir tê de be em bi zimanê erebî vedikin. Dema perwerdê me ê dibin tev hevdû Gila pêwîstî pê hebe wergerandin tê çêdibe. Ew wergerandin jî ê komîsyon bi zimanê kurdî jî bide werdigera erebî û berê jî pêkhateyên me ê wek êmenî kurdî li vê dekê jiyan dikin piraniya wan xwendina wan bi zimanê erebî ye vî tiştî zanin û jê fêm dikin. Baş e Abbas Selah, nexwe em ê derbasî nav xebatê we bibin, xebatê we ji nêz ve nas bikin. Em spasiya we dikin ku dema xwe da me û ev agahî jî dane me. Saet xweş bi we jî ji qenata Stêrk TV re û bernameyê we re serkeftinê dixwazim. Te her hebê. Em derbasî hêntir bibin. Kerem bikin. Hesabê. Kerem bikin. Belê temaşevanên hêja têkildarî xebatên Akademiya Civaka Demokrat, Navenda Lêkolîn û Zanistên Civakî heye ku navenda wê ya sereke li bajarê Qamişloyê ji xwe anha jî me berê xwe daye wê û hevalê Rênas ku xebatkarekî wê ye wê derbarê wê de agahiyên zelaltir û berfirehtir ji me re bibêje. Heval Rênas em îro mêvanê te ne, çawa tu baş î? Spas sabi çawanê. Sabi derhebê. Destpêkê em xêrhatina we dikin. Sabi gelek spas. Ji xwe ev navend wek navenda lîkolîn û zanistên civakî, navenda giştî ke fikirî û tewrî ji Akademiya Têmenî Civaka Demokratîk re ne. Navenda menî lîkolîna ji xwe beşê menî sereke hene tê de ê ku em tê de kar dikin. Em bînin destpêkê beşê menî lîkolînê hene. Ava ev beşê me ê ku lîkolîn dikin ji bo ser derzê asta perwerdê û derzê ku tê pêwîst ji perwerdar e. Heval li ser kar dikin. Beşê menî ê di dwa beşê menî wergerê heye. Heval ê ku wergerê dikin ew pirtûkê menî ê ku bi kurdî derdixin tê tê wergerandin bi zimanê erebî û ê bi erebî jî em wergerînin bi zimanê kurdî. Navbera her du zimana de ye. Û beşê menî deng jî hene. Hevalê menî ê qeydkirina deng hene û ê Nivîska deng dikin nivîskî jî hene. Hevalê komîsyon dema ku derza dide em dengê wan bi giştî qeyd dikin. Tê vê dekê gor pêwîst e derza ku lazim be em dengê wî hevalê komîsyon dikin derz. Em dengê wî wana dikin nivîskî jî yanî. Beşê menî din bi ji xwe beşê menî ê ke tewrî heye, beşê menî montajê heye, beşê erşîfê cem me heye û beşê ê esasî wekî din maliyê jî li cem me heye. Beşê me em vîdeo jî kar dikin. Em montaja vîdeo çêdikin, animation li cem me hene. Em ser pirtûka yanî vîdeoyên animation ê ku lazim wek em bînin berî deh heyva me vîdeo çêkir ser gulê şaş yanî ev ê ku Miletê ku fişeka berdidin ew guleyan berdidin. Yani wek bi erebî jî dibêjin resas taş yani gulebarana bê ser û ber. Me vîdeok ser wê naçêkir wek hişyarîkê ji milet re me teslîmî em teslîmî hevala jî dikin û heval jî bela dikin yanî gor wêne. Em ser bernameyê xwe jî kamil em bera bela dikin yanî ser mîdya civakî. Wekî din em ser asa tevî her şeş heyva jî karê me nî Ê me kovarê heye, her şeş mehan em kovarekê derdixin. Ji xwe ana piştî dehê bidin kovara min î nuh tê derxistin bi navê Xweza û Xweza û Wate. Yanî wek mesela bi erebî jê dibêjin Tabîa wel Mane. Em ser vê kar dikin ana. Em reklama wê ana em hazir dikin bi kurdî û erebî em ser vê jî dişixulin. Yanî ev xebatê we yê taybet ê xebatên ê têkildarî ragihandinê. Ragihandinê. Wan ji bo akademiya bi xwe û endamê ku derbasî akademiya dibin kar dikin yan em ji bo giştî û raya giştî hûn dixebitin çawa ye? Em ke bi raya giştî kar dikin yanî heta em ke endamê me nî ê komîsyon dirin li hemê akademiyatê mesela ê asayîşê bin, ê çandê bin, ê her derî hevalê me dirin dirza li wir didin gor derzê ku em Em me derxistinî yanî. Em ana me kirine ser sê asta, te dî perwerdê me bûne ser sê asta. Her astek dersê wêna bûne cuda. Ji asta ewilî, asta dua, asta siya. Em ana ser asta destpêkê em kar dikin. Yê asta ewilî yanî perwerda ser heyvekî em kar dikin 12 ders in. Em bi kurdî û erebî dinivîsînin. Ji evana ji bo komîsyonê me gor wêna xwe eyar dikin li heme bajara, li heme li kîjan saziyê perwerdê bidin ê gor vî wek bê em bêjin wek menhacek ji asta ewilî re em kar dikin. Yanî em ser Em ser hemê saziya kar dikin yani ne bes nûca akademiya me tenê re jî no evalê me ke evalê me giş komîsyonê endamê cem e li hemê saziya derza didin. Yani dikarim bibêjin ev navend weke bingeha ramanê ji bo hemû saziyên girêdayî Rêveberiya Xweser û yên li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hene. Navenda me ke bingeha esasî ji fikrî ji Rêveberiya Xweser re wek bi vî bajarê re ye. Nû gelek navendê lîkolîna hene Her yanî her sazî bi beşekî kar dike. Ême ke beşê min î vê dekê em beşekî fikrî nî yanî. Beşekî fikrî ser riya serokatî. Ser fikrê rêveberê serokatî. Û ji xwe aliyê we yê dîtbarê kêm zêde em jî dibînin. Qebûlkirinek baş jî serê heye û belavkirinek baş jî ji bo wê nav dibe. Karekî serkeftî ye. Zê bi we serkeftinê dixwazim. Sağ ol, spas. Em spasiya we dikim ku dema xwe jî da me min her Sağ ol, spas. Gelek spas. Heval Elham merheba ji te re dem baş. Serçava dem baş. Ji xwe em îro mêvanê we ne li akademiya we. Akademiya bi navê Luqman Amed e, Şehîd Luqman Amed. Ji xwe em geriyan em hatin wek Akademiya Civaka Demokrat me hem rêveberiya giştî dît hem aliyê wê yê dîtbarî jî me dîtin. Lê wek akademiyên ku li ser erdê kar dikin, taybet akademiya ku hûn lê ne, tu dikarî çawa xebatê ji me re bidê nasîn? Destpêkê hûn bi xêr hatin û spas ji bona we ev derfet jî da me. Ji xwe wek xebatê akademiya em karin destpêkê bêjin şoreşa me şoreşek zihnî ye. Şoreşek ji bona guhertina zihniyetê ye. Şoreşek belkî di esasê xwe de perwerdê ji xwe re esas digire ji bona guhertina civakê, tewazina got li qeba her du cinsa de. Belkî xebatê akademiya jî di vê çarçefê de ye. Ji xwe xebatê akademiyata ji bona perwerdekirina insana, avakirina insana, kesayeta kesayetên ku bên hazirkirin ji bona kar, kesayetê ku di civakê dikarin rola xwe bilîzin û ku zihniyeta heye û civakekê bi îdeolojiya azadiya jin, wekhevî, exlaq, siyasetek rast ku karibin bidin avakirin. Erka destpêkê akademiyata di ev e ku perwerdekirina insana, avakirina kesayeta. Em jî wek Akademiya Şehîd Luqman perwerdeyê ku tên stendin armanca me destpêkê ev e ku em karibin gavekê bavêjin di aliyê zihnî de, di aliyê îdeolojî de. Ji xwe aniha li vê derê dewre heye jî taybet di perwerdeyê ku li vê derê têne dayîn di kîjan astê de ne, çawa ne yanî li ser çi mijara perwerdeyê dibînin yan jî kesên ku tevlî dibin kesnê çawa ne ji ku derê ne? Ji xwe perwerdê li akademiyata tê danîn ser sê asta tê danîn. Asta yekê mehek e, asta diduwa 45 roj e û asta sisiya jî sê meh e. A Kadirê sîstemê yan jî kadirê netewa demokratîk. Ji xwe em karin bêjin bernamecê dersa ne dûrî hevdû ye. Dersê fikrî ne, îdîlocî ne, îkîlocî ne, siyasî ne, dîrokî ne, dersê girêdayî mijarê jin in, evana ne. Kesê tevlî va akademiyata jî dibe, hem em karin bêjin ji her sê asta hem li ser asta bajar, kanton û bakur û rojhilatê Sûrî li gor asta ku perwerda tê danî ji saziyên sivîl ji komûn û mecalisa pê bigir heta di saziyên hem ê emnî hem ê ê medenî hem ê civakî hem ê siyasî hem ê di rêveberiya xwe ser de kar dikin. Yanî ji her alî de insan ku heger li gor xwesteka wî nî ji bona perwerdê hebe, ji bona pêşketinê hebe, hêvî tê de hebin, tên dibin mêvanê me nî vê akademiyê. Yanî em dikarin bêjin li vê derê. Ji hemû saziya endam hatine, wê dîsa vegerin karê xwe yan wê karê wan bê guhertine? Çawa dibe? Na, ev vaya ji xwe guhertina karê wan e, ev ne mijara girêdayî me ye, ev girêdayî saziyê wan e. Lê bes em karin bêjin kesê ku tên hazir dibin hem ji hemî pêkhatiyan e, mesela perwerda ana heye, hem kurd in, hem ereb in, hem ermen in û hem jî hinek hatine ku xwe di karê xwe de li pêş bixînin, erkê nih bidin wan û hinek jî di erkê xwe de bimînin, hinek jî li gor gorêvebiriya wan e û ku tê xwestin, pêwîstî tê xwestin jî ku karê wan bê guhertin. Aniha ji xwe we got yanî ji hemû pêkhateya li vê derê ne. Di aliyê ziman de zehmetî dernakeve? Di aliyê ziman de ji xwe werger li cem e heye. Yanî însan kare bi zimanê xwe nî dayikê rehet biaxive hem di aliyê komîsyon de hem di aliyê endama de û werger terceme dike. Yanî ew ziman di navbera kurdî û erebî de werger heye. Rast e. Baş e ji xwe sîstemeke baş yanî gava wilo hebe zehmetî jî dernakeve. Erê rast e. Baş e û em spasiya we dikin we dema xwe da me kêfxweş bûn. Ji xwe belkî xebatê we jî em me dît hûn gelekî kar dikin vê derê. Em te spas dikin. Serçava. Em jî kêfxweş bûn. Sax bî. Wa dem baş te re. Dem baş. Em pêşî we nas bikin. Navê min Şixa Şêrîn Xelîl e. Ez endama Heyva Sor im a Kurd im. Û tu ana hatî tevlî dewrê bûyî? Erê rast e. Şixa ez pêşniyara min bû. Min xwest ez tevlî perwerdeyê bim. Şixa destpêkê heval pêşniyar kir ez biçim perwerdeyê mehekê. Bi rastî min qebûl nekir, min got yanî mehekê wê têre min neke ji ber ku mirov çiqasa bêje ku perwerdeyê jiyanê dîtiye lê têrê nake ji ber ku perwerdeyên vî rengî perwerdeyên îdeolojî ye. Mirov dema ku milê îdeolojî xwe pêş nexe xwe nas nake bi rastî. Ji xwe jiyana ku me jiyan kirî yanî em gişt dizanin rejîma Be'sê em di bin wê îdeolojiyê em mezin bûn. Tu bikî nekî em xwe nas nakin. Ji ber vê yanî min xwest ez werim vê perwerdeyê ji bo ku ez xwe nas bikim, ez kî me, ez ji bo çi me yanî doza min çi ye, demên pêş de ez ê çi bikim, wê welatê me bi çi rengî were birêvekirin. Yanî ev armancên min di vî milî de ji bo ku ez tevlî perwerdeyê bibim ev in yanî jê û cê jî ez hinek heval din nas bikim meselen di milê fikir de ez xwe pêş bixim. Ez binim ka hevalên min din bi çi rengî meselen li jiyanê dinê dimeyzînin, bi çi rengî difikirin, bi çi rengî xwe nas dikin. Yanî kurt û kurtasî ez karim vê bijimîn ev armancê min. We demek derbas kir di perwerdê de anha, yanî demek derbas bûye ji vê dewrê. Dema ku beriya tu werê dewrê û piştî ku derbasî dewreya perwerdeyê bûyî, di anha tu çawa hez dikê, guhertinek çawa çêbûye? Bi rastî yanî rast mehek e. Yanî em bikin em bêjin meh ku çend roj derbas bû lê bi rastî pir tişt di min de hate guhartin kesa kesayeta min de bi taybet yanî hate guhartin. Yanî berê dîtinên min tişta bi rengekî bû niha bi rengekî ye. Bi taybet piştê dersa a analîzîkirina kesayetî yanî tehlîlê şexsî ye. Bi rastî ew ders bandoreke pir mezin li min kir. Yanî berê tiştine hebûn di min de min nas nekir. Kesayeta min de hebû min nas nekir piştî niha ez nas dikim û ez hewldanê xwe dikim ji bo ku ez xwe biguhêrim. Pir girîng bû ji bo min yanî ji bo hemû hevala lê bi taybet ji bo kesayeta min pir girîng bû. Guhartin gelek çêdibe. Kesê ku xwe nas bike, kesê ku cewherê mirovan nas bike guhartin çêdibe. Ji xwe hîn jî dem pêşiya wan maye, hîn jî wê dersa bibin. Aniha li gor te ji bilî dersa Dahurandina kesayetê, bêtirî xwe dersa golo tu pê meselen te xwe tê de dît yan te dixwaze meselen xwe tê te pêş bixî kîjan bû. Dît her yekê ji xwe berê xwe didê branşekê tiştekî. Me ji bo te te kîjan xweş dît? Bi rastî heta niha hemû ders ji bo me girîng in. Yanî wek dîrok. Ana wek min anî ziman me minhacê rejîmê me xwendibû. Yanî dîrokê ku ji me re hatin parvekirin, dîrok li gorî berjewendiyê dewletan in, li gorî berjewendiyê desthilatdaran in. Yanî desthilatdaran ew dîrok nivîsandin. Lê niha ez dibînim tersê wê ye. Yanî tiştine nû em dibînin, tiştine nû em nas dikin. Em yanî tiştine Mero nû ve rastiya dibîne. Ew rastiya ku hatibû veşartin mero a dibîne. Rast e, rast e. Yanî yanî tiştên niha ne niha em nas dikin berê me nas nedikir. Yanî ez her û her vê gotinê xwe dibêjim kesî ku dîroka xwe nas neke pêşeroja xwe jî nas nake. Bi rastî tiştekî pir balkêş e. Hewa Şêrîn berê yê ku em bi dawî bikin ji xwe her demê êrîş ser civaka me hatine ê rast e rast ku rastî êrîşê tên ciwan û jin in. Rast e. Ji xwe tu wek jinek ciwan îcar li vê derê mesela hestê te çi ye ana hem li beramberî Perwerdeya ku tu dibînî hem li beramberî dîrokê ku îro yanî tu weke stûneke ji bo guhertina dîrokê tu hestekî çawa jiyan dikê? Bi rastî ez heta niha mêjî min di nakokiya de ne. Yanî ez nakokî di jiyan dikim. Berê çawa bû niha çawa me. Ez her û her pirsê xwe dikim. Lê wek jinekê yanî ez nû re dîroka xwe nas dikim. Dîroka jinê ez nas dikim. Jin berê bi çi rengî bû niha bi çi rengî ne meselen çawê hatî çewsandine, çawê hatî di milê desthilatdaran e ji malbatê dest pê bike heyanî ku em herin asta desthilatdaran û dewletan bê bi çi rengî hatî çewsandine, rola wê di civakê de hatî dizîne, keda wê hatî dizîne. Yanî wek nakokî yanî çima wisa bû, ji bo çi wisa bû yanî em ê çawa têkoşînê xwe bikin tabî yanî jin piştî şoreşa Rojava yanî jin kedê didê û têkoşîn dikin bi rastî lê bêhtir em divê em têkoşîna xwe kûrtir bikin. Divê em bêhtir em maneyê bidinê kê em cewhera jinê nas bikin. Bê em çi rengî demin pêş de em civaka xwe bi taybet civak li ser jinê disekinin bi rastî. Yanî em nabêjin em rola hevalê xort em dixwin na. Yanî her du hevdu temam dikin bi rastî her du cins hevdu temam dikin. Lê jin ji ber ku perwerdekar e. Malbatê perwerde dike, zaroka perwerde dike, nifş ji bin destê wê de têne perwerdekirin. Ji ber wê yanî rolê wê gelekî girîng e di civakê de. Ji ber wê yanî ez bîbî me perwerdeyên wisa piranî jin tevlî bibin. Ji ber ku wê ew demê pêş ew civakê bi rê ve bibin. Belê em ji bo te serkeftinê dixwazin. Her hebin gelek spas. Rastî ji bo moralê te moralê me jî tê bilind bûn û me coş jî girt. Em te spas dikin ku dema xwe jî da me û serkeftin ji bo perwerdeya te. Gelek spas hûn bi xêr hatin. Sax be te hebî. Belê temaşevanê hêja li vê derê em digihêjin dawiya gera xwe ya di nava Akademiya Civaka Demokrat de em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Ji xwe weke me dît em derbasî nava sîstema Akademiya Civaka Demokrat bûn, beşên wê me nas kirin, her wiha derbasî akademiyê bûn û xebatên wan ji nêz ve ve nas kirin. Li vê derê em xatirê xwe ji we dixwazin, ji vir heyanî xeleka bê bimînin benda me ku em ê berê xwe bidin cihekî din û anha jî bi xatirê we.